Cudî dema te xweş be. Atmosfer kesayetên ku berê xwe din bin konê sersaxiyê kî ne, kon kengî hate vegirtin, peyama xelkê çi ji bona kê wefata parlamenterê Dem Partiyê Sirre Sireya Undur kerem bik. Belê Aras ez destpêkê yanî vî dîmenî ji we re bidim nîşandan. Bi rastî na hejmareke mezin li vê derê kom bûye. Ev jî hezkirina bi kesayetê siyasetmedar, hunermend ku ji bona gelê Kurd û gelên Tirkiyê xizmeteke mezin û kedeke mezin dayî li vê derê niha hejmareke mezin kom bûye. Ji xwe duh agahiyek hate bihîstin bi rastî ji aliyê yanî her kesî ve bi êş bû. Bi taybet parlamenterê Dem Partî ku di heman demê de endamê şandeya Dem Partiyê bû ku herî dawî çûbûn cem Rêber Apo. Ji xwe wî jî cihê xwe di şandeyê de girt. Di heman demê de di pêvajoya sala 2013 û 2015 de jî di dema HDP'ê de Dîsa di nava heman şandeyê de hebû. Bi rastî duh piştî ku nûçeyê wî hate bihîstin gelek peyam hatin belavkirin, peyamên sersaxiyê. Yek ji wan peyamên hatin belavkirin jî piştî ya Rêber Apo ya Fermandarê Qesidê Mezlûm Ebdî ji xwe Meclîsa Malbatên Şehîdan jî belav kir. Ji xwe Sirî Sureya Onder ku Di 15 Nîsanê de ji ber krîza dil di nexweşxaneyê de bû, piştî 17 rojan doh wefat kir. Ji ber vê jî îro gel xwedî li keda wî derdikeve weke şehîdê aştî û demokrasiyê wî bi nav dikin. Ji xwe di heman demê de Rêber Apo jî di nameya xwe ya ku şandiye ji bo sersaxiyê gotiye ku nasnameya rastiya aştiyê û çanda aştiyê bû. Yanî Rêber Apo jî bi vî awayî bi nav kiriye. Çawa ku ev agahî hate bihîstin, Meclisa Malbatên Şehîdan hem li Dêrikê hem jî li bajarê Qamişlo konê sersaxiyê vegirtin. Hal bajarê Qamişlo jî Konê Sersaxiyê li pêş Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo hatiye vegirtin. Niha li vê derê dibin kon gelek sazî hatine. Rêveberiya Xweser hatiye. Her wiha saziyên Rêveberiya Xweser hemû hatine. Bi rastî jî niha hejmareke mezin di bin kon de heye û hejmareke mezin jî li vê derê hevalê me Loran dîmena nûne ser. Niha li derva kon bûne ew jî wê derbasî bin kon bibine. Da ku xwedî li keda Sirri Sureyya Onder derbikevin. Niha bi me re yek ji rêveberên Meclisa Malbatên Şehîdan Bavê Şehîd Cûdî me re hazir e dixwazim peyama wî werbigirim. Dema te xweş be. Spas serçave bi xêr û xweşî. Îro we ev kon vegirtiye hûn ji bo keda Sirri Sureyya Onder hûn çi dibêjin? Kedekî çawa ji bo vî gelî da hûn ê çawa xwedî li keda wî derkevin? Destpêkê em sersaxî bi dilekî xemgîn, bi êş, bi şewat em sersaxiyê ji malbata Şehîd Seriya Onder dixwazin. Hemû gelê herêmê, hemû gelê aştîxwaz, hemû gelê ku tekoşîn kir ji bo ji bo xelasiya gelê xwe, ji bo aştiyê kar û xebatê kir, em sersaxiyê ji wan dixwazin û bi taybet saziya malbatê şehîdan em sersaxiyê xwe dixwazin. Em dibêjin bera serê we sax be. Şehîdê demokrasiyê, şehîdê aştiyê, şehîdê yekitiyê bera serê we sax be, em dikarin bêjin şehîd namire. Xweş. Belê Aras niha hûn dibînin di dîmenan de niha hejmarekî mezin careke din derbasî bin konê sersaxiyê dibe. Ev kesên ku hatinî jî hem ji bajarê Tirbespiyê hem ji gundewarên girêdayî Qamişlo ji navçeyên girêdayî wê hatine. Ji xwe bi vî awayî ev kon hatiye vegirtin. Ji xwe bernameyek jî wê di nava kon de were bernameya wê heye. Hem axaftin ji aliyê Meclisa Malbatên Şehîdan ve hene. Axaftin ji aliyê gelek kesan ve wê were kirine. Yanî bi vî awayî bi navê şehîdê demokrasiyê bi nav dikin. Konê hatiye vekirtin jî heyanî tê payîn heya saet siyan vê derê were dayîn û di nav de wê gelek kes serdana wê bikine. Belê Cudî beriya ku ez xatirê xwe ji te bixwazim, em dixwazin wek agahiyekê ji temaşevanan ragihînin kesê ku bixwazin berê xwe bidin kon û sersaxiyê bixwazin. Kon li ku hatiye vegirtin li bajarê Qamişlo? Belê Aras mirov dikare bêje di navbera stadyuma Danzê Adarê her wiha Navenda Çand û Hunera Mihemed Şêxo di navbera wê taxê de hatiye vegirtin û dîsa mirov heger pê bide naskirin ku xelkên Qamişlo nas dikin li kêlek parka giştî ya ku di bajarê Qamişlo de tê naskirin wer parka am jê re dibêjin ku tê naskirin li wê derê hatiye vegirtin. Bi rastî jî yanî. Di bajar de jî hema bêje hemû dukan hatine girtin. Yanî hem sazî hem ji gel hem ji kîjan beşê civakê bixwaze kesê ku wî nas dike wî nas nake her kes îro berê xwe dide vê konî sersaxiyê. Belê Cudî gelekî spas ji bona kê parvekirina van agahiyan. Got ji bin konê sersaxiyê li gel me hazir bû te ev agahî me re parvekirin bi awayekî zindî Cudî Elî.